Hevseroka Kongreya Civaka Demokratîk û Parlamenter Bêriya HDP Leyla Güven ji ber axaftineke xwe ya li gevera Colemêrgê ku ji hêla dadgehê ve bi bangeşeya rêxistinê hate tohmetbar kirin û jêra 5 sal sizaya hepsê hate dayîn. Ji bo protestokirina biryara sizaya hepsê hejmareke zêde endam û siyasetmedarên HDP'yê li ber avahiya şaxa HDP a Stenbolê li hev kom bûn. Leyla Güven de bu birleşik gücün simgesel bir onurudur, bizim değerimizdir. Ona her fırsat... Leyla Güven hêjaya. Her dem em lê xwedî derdkevin û em ê berdewam xwedî lê derkevin. Piştî sizaya 22 salan niha 5 salên din zîndanî jê re hatiye dayîn. Her çi cezayê jî bidin, Leyla Güven û em hevalên wê dev ji doza xwe bernadin. Parlamenterê HDP Zeynel Özen girtina siyasetmedara Kurd weke dîlgirtineke siyasî destnîşan kir. Ne yaparsanız yapın, HDP geri adım atmayacak. Ew çi bikin jî em siyasetmedarên HDP'yî gavekî paş de navêjin û serê xwe natewînin. Biryarên ku têne dayîn ne hiqûqî ne. Leyla Güven çi kiribe em li pişta wê ne. Wê têkoşîneke bir rûmet da û niha ji ber vê helwesta xwe di zindanê de dîl tê girtin. Bir gün bunun hesabını soracağız. Demokratik mahkemelerde. Parêzerê Güven ragihand ji bo betalkirina biryara sizaya hepsê dê li dadgehên peywendîdar îtiraza xwe bikin. Güven ji ber tohmetwarkirina endamtî û bangeşeya rêxistinê di girtîgeha Elazîzê de ye û 22 sal û 3 meh sizaya hepsê jê re hatiye dayîn. Ercan da Kurdistan 24 Stenbol.